Serheda Berfa Mûş û Serheda Berfa Mûş û Serheda Dilê min êdî bûye hêlîna kul û derda Hêlîna kul û derda Hêlîna kul û derda. Êvar baş guhdar û temaşevanên Radyo Bûyerê FM li ser pêla 103.5 ji bajarê Qamişlo. Bernameya ji bajarê Evînê xelekek nuh dîsa dest pê dike vê êvarê. Em bêvînin ku demekê xweş digel me biqedînin. Ji xwe bernameya me jî dest pê dibe heftaneyê. Hunermendek dibe mêvanê vê bernameyê. Hûn lê temaşe dikin li ser weşana me ya zindî li ser rûpela Facebook Bûyer Erebî. Hem jî hûn li me guhdar dikin li ser pêla FM 103.5. Qamişlo gundewarê wê aniha bi şêweyekî zindî. Îşev şensekî me yî herî gewre heye ku mêvanê me yek ji hîmê strana kurdî ye. Di Rojavayê Kurdistanê de xwediyê staylekî taybet û ew stayl bûye dibistan û bi sedan hunermendên navdar jî ji hîn bûne. Ew jî kaniya ezmûna strana û muzîk û dibistana Mehmûd Ezîz Şakir vexwarina wan hunermendan. Mêvanê min hunermend Mehmûd Ezîz Şakir dilşad im ku hin bûne mêvanê bernameya me. Mamoste Mehmûd Ezîz hûn bi xêrê hatin. Gelek spas, memnûn im û ez karmendê Radya Bûyer FM ez gelekî spasiya we dikim û ez bi hêvî me serkeftin bo we û her her hûn pêş de herin. Gelekî spas ser sera û ser çava hûn hatin. Guhdarên delal heger daxwaziyên we hebin hûn bixwazin têkilî bi me re bikin di riya xeta telefona erdî 429 101. WhatsApp û Viber 093 82 80 81 4 di riya weşana zindî re bûyer erebî hûn dikarin di riya komêntekê re jî silavê xwe rê bikin ji bo mamoste. Hem jî heger daxwaziyên we hebin li gorî îmkanê jî li bayê saetekê wê programa me bi şêweyekî zindî dubarekirin jî roja înê di eynî demê de yî. Em mamoste em diyariya guhdaran û temaşevanan wilo destpêkê de em stranekê diyarî wan bikin ji xwe em ê hêdî hêdî jî em ê ji nêz ve agahiyên wenî herî dawî û tenduristiya we û her tiştî em ê em ê hêdî hêdî di xelekê de jî mênas bikin. Lê me dixwest em hinekî destpêka xelekê de stranekê diyarî hemû guhdar û temaşevanan bikin. Kerem bikin. Belê. Spas. Em kîjan stranê ji wer bêjin? Hûn çi hûn çi diyarî guhdara dikin ez bi hêvî me ji xwe ez bawer im wê bi dilê wa bijî yanî. Belê. Ber dilê min pir şêrîn e A kulîka bhilm û bîn e Ber dilê min pir şêrîn e A kulîka bhilm û bîn e Dilê min bûyî bi evîn e Bê te min gazî û qîrîn e Ber dilê min şêrîn e Wa kulîka bhilm û bîn e Ber dilê min şêrîn e Wa kulîka bhilm û bîn e. Çavê te weke xabûrên Bibînin û dûr û kûrên Çavê te weke xabûrên Bibînin û dûr û kûrên Pêlingirinê dihûrin Li min xistin birin dûrin Çi xabûrek bikevî we gilî tev divî Çi xabûrek bikevî we gilî tev divî. Tijmir bûyî derd û keder Tijaj bala min nayê der Tijmir bûyî derd û keder Tijaj bala min nayê der Ez ji evîna te nakim der Tilanya min bûyî qeder Hela were şêrînê derma kivî birînê Hela were şêrînê derma kivî birînê. Wey deng li dinê bê û destê we sax bin. Bi rastî ji stranên ku herî jê hez dikim ev yek ji wan bû mamoste destê we sax bin. Kursiya min jî heq û mecal nadim. Ne wilo. Elmuhim. Belê em bi xêrhatina hemû mêvanan dikin yên ku li ser weşana zindî me temaşe dikin yên ku niha rêya silava jî rê dikin tev dijî kêfxweşiya xwe tînin ser ziman ji bo hazirbûna we di hundirê stûdyoyê de. Mamoste Laleş Mîdî jî êvara te bi xêr be gelek temaşevan name rê dikin. Hêdî hêdî em xeleka xwe em dest pê dikin û ji xwe tanî ku em bêhtir em ji nêz ve ji xwe yanî qamek wek ku qama hunermend Mehmûd Ezîz navdar e bêguman lê xalên wilo helê giring di jiyana wî de em dixwazin nas bikin di riya hin pirsa rê guftugo ne em ê strana jî guhdar bikin. Mamosta di destpêkê de em dixwazin ji xwe pirsa herî ku ji we tê kirin car caran kurte jiyana we helbet nifşek heye ku pêwîst e yanî em bêjin hin tişta zanibin yanî taybet jiyana we û pêvajoya pêvajoya we ya hunerî jî wekû hunermendekî mîna we meselen em dixwazin ji kengî di we dest pê kir hetanî roja îro. Xwedê mesele dirêj e bi helqa Belê rast e. Mesele xilas nabe bi saeta jî xilas nabe. Lê bi kurtî em ê bêjin Belê. 63 ya dikare bêjin me dest pê kir. Ez û birayê xwe Mihemed Ezîz Şakir. Belê. Me wê çaxê li Bilûrê dixist û em li gunda bû jî em ne li bajêr bûn. Dû re me ji xwe re ûdek pêde kir sazkî medreseyê li gunda. Piştî ku medrese xilas bû me ûd jê kirî 25 wereqa wê çaxê. Rast e. Û em ji xwe re hêdî hêdî ser deribîn û me wek divê dest pê kir. 68 de em çûn Serêkaniyê. Yûsif Barazî wê çaxê me hevdû nas kir. Di celsakê dûro me erebî stira got çima tu erebî distirê? Min got wela civat geriya bû em got xweş e tu dî emrê min 18 19 sal yanî wexta yek bê nexweş e tehdel me re tê. Got na nexweş e. Min got çima seyda? Got, Swarê xelkê tim peya ye. Yanî tu çi xwe stranê alemê xweş bike, xwediyê heyî. Awe ya bo ku eqdakê di heyata min dikin û stranê keskî nabêjim. Ê min got seyda stranê min tu nik wezê bi te dim. Awê çaxê sê stran da min, Şîn bû Rîhan, Tellê Mir Ceylanê û Gulîzarê. Strana yekemîn di îzaê de 1969 min di îzgê de tomar kir sala 69. 69 de belê. Kîjan stran bo mamoste ya yekemîn? Yekemîn Gulîzarê bû. Gulîzarê bû. Bi alîkariya xwarzê me Rehmetî Hemedemîn Kîkî ew li Iraqê bû. Min nizanîbû ne radyo li ku yê û ez û radyo ji kî de zanim. Ew li Iraqê bû ser wek dibê çend xorta wek dibê nas kir û got heydê em herin em ê herin îzahê. Ez ecêb mayî mam hûm. Em çûn û Em çûn cem Mehdî Salih û em çûn Îzahê û bi ser ket. Sê stran wê çaxê bi tomar kir. Ji xwe heye em ê behsa ew yanî em bêjin çûna wê li Iraqê û êzgeha Bexdê ew ew jî yanî tenê wek te got xelekek jêr divê hetanî ku em temaşevanên me heger daxwaziyên we hebin ji xwe gelek silav jî tên mamoste heger ez tev dabixwîn vê em rûnên Silavên guhdar û temaşevanan em ji we. Gişar yek bi yek. Erê wellahî em wek ku mamoste jî got silavê me ji we tev dare. Tev dijî kêfxweşiya xwe tîne ziman. Laleş Mîdî Mesa el fil Sedîq el Ezîz Bernamij raî'a we selamî lil kebîr el Ustaz Mehmûd Ezîz Şakir Kane lena şeref bi tescîl albom kamil lehu fî stûdyo Serxebûn Temeniyatî lehu bi sihhe wel afiye Ev ji hunermend Laleş Mîdî bû. Silavê me ji bo te hene. Em kêfxweş in ku jî li me temaşe dikin. Navberekê kurt em diçin cem hevkarê me nî ser kontrolê û em vedigerin li benda me bin neh şevêrka me dest pê kiriye. Careke din êvara we bi xêr be guhdar û temaşevanên Radyo Bûyerê FM ji bajarê Evînê bernameya ji bajarê Evînê yû û bername jî ji bajarê Evînê ji Qamişlo Ji bajarê Evînê ji paytexta Rojava silava ji we re dişînin kesên li hundirî welat li dervê welat. Ev bername bi şêweyekî zindî û rasteqo tê weşandin. Hunermendê mezin hunermend Mehmûd Ezîz Şakir mêvanê xelekê bi rastî şerefê ji me re ku niha hew hazir di hundirê stûdyoyê de û di bin xizmeta guhdar û hizkiriyê xwe de yê ta ku dengê xwe bigihîne wan. Em jî dîsa jî kêfxweş in ji bo vê hatinê û ji bo vexwendina we bi rastî yanî we demek xwe veqetand ji bo hizkiriyê xwe û hem jî ji bo xizmeta radyoyê jî em dest kêfxweşiya xwe ji bo wê jî tînin ziman spasiya we dikim mamoste. Em hin komênt hene ez dixwazim wan bixwînim. Cemşîd Ebdulhelîm Silavê roj ji bo te ye kekê delal. Ayaz Cuma Silav ji bo we tevda Mizgîn Yusra Firyal Bûrodî Ji hundirî welat hene ji ji dervî welat jî hene tev di silava dişînin. Em bêhtir dixwazin derfetê bidin dengê mamoste. Em yanî serdana wî na ne her tim karibê û em jê dixwazin jê têr bibin di vê saeta hanê de tev di bi stranan biqedînin. Ka bê mamoste çi ji we re hazir kirî wê çi diyarî we bike em vê stranê bi dengî wî û bi saza wî jî em diyarî we dikin. Ya Xwedê. Kerem kir mamoste. Ax ji derdê lê gulê lê gulê lê gulê lê gulê lê gulê Ax ji derdê vê gulê qet ti car naxemile. Demese Perda hilê Berar wê te derê Demese Berda hilê Berar wê te derê Axij derdê vê gulê Qet ti car naxemîlê Debe sefer dahîlê Berar wê te derê Axij derdê vê gulê Qet ti car naxemîlê Debe sefer dahîlê Berar wê te derê. Bejna wê naşirîn e, gul çîçeka rengîn e, kesk û sor û zerîn e, ez naguhîrim bê Berlîn e. Bejna wê naşirîn e, gul çîçeka rengîn e, kesk û sor û zerîn e, ez naguhîrim bê Berlîn e. Sitema dijminê har li gulê nake bar Qelenê wê nemîniyar xwîna karkîr û cotiyar Sitema dijminê har li gulê nake bar Qelenê wê nemîniyar xwîna karkîr û cotiyar. Erê bê ev ji gotinê kê bûn mamoste? Ev ya gotinê Mehmûd Berazî û elhanê Sed Hemûd Elî Şakir. Aha. Gotinê Mehmûd Berazî û elhanê Sed Hemûd Elî. Aha. Ew yani bi rastî navî kaniya strana yê. Rast e. Ser min gelek xweş e. Belê rast e. Ewlî teban Yusuf Berazî şe stran da min wek dibê min de emand û çûm îzahayê û min tomar kir. Fedla wê înkar nakin em tim dibêjin. Lê êg ez kirim hunermend hişt ez vê rêçê berdewam bikim. Belê rast e. Sed Hemd Elî Şakir. Ji xwe wê pirsa me ev be em dixwazin wilo hinekî berfirehî ser vê bişexilin. Yanî derbarê şopandina hunerê de têkiliyên we di navbera te û birayê te de yê muzîkjeniyê navdar Mihemed Elî Şakir de çawa bûn ji destpêkê mesela bêjin. Tu zanî di 68 de wexta ku Yusuf Baraz ev sê stran da min di 69 çûm Mîzgê ez vegere va çend stran hazir kirin wê çaxê esker bû. Ez bawer im we bi hev re dest pê kir yanî. Taban 63 de dest pê kir. Ew çû eskeriyê sala 68 bû. Strana yekemîn çê kir Zeynebê. Ha ha belê rast e. Ja di hefteyê de ez car çûm îzahê Zeynebê jî min bi xwe re bir. Belê. Zeynebê jî tomar kir. Û li wir tomar kir. Em tomar kir erê. Ew kesên ku li amoreyan li wir lê didan ereb bûn yanî Ereb û kurd bûn. Ereb û kurd bûn û mutemekin bû di kurdî û erebiyê de. Rast e. Yanî te kurdî bixwesta wê ji te ruhê kurdî bi te dana. Ruhê kurdî ew qewsê kemanê mesela. Û te erebî jî bixwesta wê erebî bi te dana. Ruhê her du didan te. Firqe komple bû ka û stûdyo, muhendis, muessese bû ne ne henek bû yani. Belê rast e. Baş e kesên me dişopînin silavê me ji we re hene. Wellahî ez dixwazim nameyên we tev da bixwînim. Hemze Şweyx êvara te bi xêr be silavek ji bo te jî. Mihemed Salih Ismaîl Tehiyatî lekum Bûyer FM we li dayfikum Ustaz el Fen el Kurdî el Kebîr Mehmûd Ezîz. Ronî Dal Esker, Silav ji bo we Taha Yûsif ji Çetala Kîkan, Silav ji bo te Ebdilqadir Resûl, Gulîstan Cuma, Ebû Kadar Yusra, Ehmed Şêxo. Silav ji bo we tev da. Wellahî ez dixwazim ku nameyên we tev da bixwînim. Bavê Rodî êvara te jî bi xêr dibêje, tê bîra min dema ku Wekû xelatekê ji Urdun jî te wergirt, her xelat gelek we wergirtinê jî ji dewletan em bêjin li ji çi li vir be û çi li dervî welat jî ez bawer im. Em ê li ser wa jî biaxivin ha ey ew jî para wê jî heyî rast e. Tiştê min stendin li Helebê çûn bira. Tiştêk xelatêk ji min re hatin li Helebê giş çûn. Wexta xaniyê min hat dizîn û hat şewitandin. Şêx Erşîfa min hebû giş çû. Di ev bûyerên vê dawiyê di va salên dawî de wextê ku 2013 de. 2013 de. Xanî hat dizîn û hat şewitandin û du muamel jî hebû zarokê xwe min kir ew jî çû û talê zarok li xanî jî ket ket erdê çû. Yanî bara serê wisa bû. Em çi bêjin bêguman yanî herî xelatên herî mezin ku ev berhemên we ne. Û hûn hêjayî xelatên hîn girantir in înşallah. Ebdulselam ji Elmanya silava şîne ji boyî we. Li vir jî Berzanî bavê Mesûd jî silav ji boyî we tevda jî. Ser sera û ser çavan. Anahîta Sîno silav ji boyî te tehiyatna fennana xemgîn Şerzad Mesûd Sebrî li vir jî Cemşîd dubare silav ji boyî te jî Fewziya jî silavê me ji we re tevda hene. Guhdarên delal eger hûn têkiliyê bi me re bikin bixwazin daxwaziyên we hebin 429 101 ev numera telefona me ya erdî WhatsApp 093 82 80 81 4 Weşana zindî jî Bûyer Erebî di bin xizmeta we de ye. Hezkiriyê hunermend Mehmûd Ezîz Şakir lînka programa me parve bikin ta ku em bigihên Yanî jimarek pir zêde ji bo kesê li me temaşe dikin. Elî Polat silav ji bo we jî Taha jî û tev di bi xêr hatin ne. Em tiştekî ku nuh di van salên dawî de we hazir kiriye em karin lê guhdar bikin mamosta mîna stranek bi heger mewalek bi ji gotinê kê bin ji awazê kê bin û ka ji me re bêjin. Bi Xwedê me şirîta dawiyê wexta ku me tesecilan tê ev strana a navê çi yê Gulê hebû. Belê. Dilka te bi wan çava vana Êtaliyê bû. Aha belê rast e. Ana heşt stranê me min tomar kirine li Rodaw teban ji min re wek dibê Belê. alîkariya Rodaw firqa Serxwebûn. Camê re ji min re tomar kirin û besîn re kila jî nebûye. Aha. Em karin Tiştin nû ne ya hin ji wanan ken hene Xwedê mesela? ew bi navê bi dengê Saz Hemd Elî ne hinek ji wan, hinek jî nuh in. Belê. Ê pir bi dengê Saz Hemd Elî ne û ca wî got ê me. Ev ya test bû yanî divê tu nuh bikin ji bo min. Erê rast e. Ê wexta ku em nuh bikin ne stran ku di do heye. Rast e. Bi seda hene. Belê rast e. Ê me kem jî hene. Erê rast e. Ê ê berê elemê lê guhdarî dikir ana divê em wan nûjen bikin ê ka. Belê. Îmkaniyat tune zehmet e û weda giştik Belê rast e. Weda li hevgetî ma Belê rast e. Rast e. Ji xwe min ji guhdar hatî nivîrê ku mamoste hatî serdanekê Rojavayê Kurdistanê. Ew niha li Başûrê Kurdistanê rûdinê û Em şanslê ne ku hûn hazir bûne we stûdyoya me xemilan bi hatina xwe we ronî da stûdyoya me bi rastî em gelekî kêfxweş in. Ji wan stranên ev ê ku niha di koma Serxebûn yan jî grûpa Serxebûn em karin tiştekî ji wan bibîzin? Belê. Niha wê tiştekî ji we re bibêjim mamoste ji. Ev ya bi dengê Saz Hemd Elî bû. Belê. Me wek dibê nûjen kir û me. Baş e em ê lê guhdar bikin. Sed car hawar sed car ay sed car dibêjim wayê. Dikim gazî û dikim nalîn dotmam çima tunayê. Sed car hawar sed car ay sed car dibêjim wayê. Dikim gazî û dikim nalîn dotmam çima tunayê. Nav hogeras te nabînin dotmam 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 ê lê dotmam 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 ê dotmam ê çima tunayê. Nav hogeras te nabînin dotmam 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 ê lê dotmam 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 ê dotmam ê çima tunayê. Sib sersal e û sib Newroz e bêje çi ji te re xelat kim. Sib roja Kurday pîroz e nizam çi ji te re diyar kim. Sib sersal e û sib Newroz e bêje çi ji te re xelat kim. Sib roja Kurday pîroz e nizam çi ji te re diyar kim. Dil û çavan te re bar kim dotmam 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 ê lê dotmam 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 ê dotmam ê çima tu nayê. Nav hogeras te nabînim dotmam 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 ê lê dotmam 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 ê dotmam ê çima tu nayê. Sib sersal e û sib Newroz e. Dengê we sax bê mamoste. Her hebê nerê wela xweş be erê wela. Li vir niştiman kêkî û malbata kîkî tev dijî silavê me ji we re hene bi rastî gijî dengbêjên gijî erê wellahî ez ji yek ji wan kesên ku li tevayan hez dikim yanî rehmetiyê Seîd Kîkî ez bawer im hebû Selah Kîkî çi Mihemed Emîn Kîkî çiqas dengê wan xweş bûn staylekî wisa cuda yanî dengekî şêrîn hebû erê wellahî. Bêguman Serê Kaniyê paytexta hunerê bû bi rastî. Em çi bêjin Xalid Evdikê silav ji bo te jî her wiha Neştîman silavê me ji we tev darin. Mamoste em bên wekû vê pirsê bala mirov dikişîne yanî te ji kîjan rengê helbestê hez dikir yanî bêhtir yan ji kîjan helbestvanî bêhtir wisa bala te dikişand? Bi xwedî zanê Ustaz Hemd Elî hinek hinek ê Cegerxwîn te dî me strane. Erê rast e. Hinek jî ê. Seydayê Tîrêj in, hinekê Umer Seydayê Umer Lalê, hinekê Yûsuf Berazî ne, hinekê Hamal Fettah in, hinek jê Mehmûd Berazî, Hemîd Qado me gelek şekilan dî. Dor 40 stranî dikar bêje ve Estaz Hemd Elî ew yanî wek dibê awaz danîn ser wan ji xeynî ê wî gido 270 ew gotinê wî û helbestê wî. Îja yanî stran wexta ez pê nemirtah ez wê nastirêm. Aha rast e. Car caran hin hunermend jî hene meselen xwe dûrî evînî dikin. Meselen na şîmenperwerî netewî distirênin. Staylê wan tenê evînî ye yan jî hin jê meselen monoloj distirên. Yanî Mehmûd Ezîz xwe nêzî çi dît? Yanî dema ku tê hildibijêre wê wê helbestê çawa dilbijêre? Xwedê me me tişt nema me ser nestira. Belê rast e. Kevirik nema li Kurdistanê me ser nestira, çemik nema me ser nestira, gelîk nema. Çiyak nema me ser nestira û çi çi hedesêk çêbûyî me ser stirayê ji Kerkûkê bigire, Şingalê bigire, ji Serêkaniyê bigire, ji Kobanî bigire çi hedesê çêbûyî me stiran ser çêkirî rafirandon wexta çêbû yanî tiştin me ser nestirayî. Yanî mixabin wek dibê erê mîdiyê kurdî bi mev nayên bes wê tarîx isbat bikin û em baş westiyan. Me da yanî. Bêguman, bêguman her tişt berhemê mirov û keda we diyar e rast e. Na bi hedes re, bi hedes yanî mesela tiştek çêbû piştî sê roja derdikeve yanî. Belê rast e. Bes maalesef dernaxin ya mesela meriv nayên, piştgirî tune yanî. Belê, belê. Di nerîna te de ji xwe em vê pirsê jî dikin, gerek hetanî çi astê hunermend nêzî civaka xwe be, nêzî êşa wî be, yanî çi bûyer û tiştê ku diqewimin ew jî nêzî wê be, hetanî çi astê gerek mirov Nêzîkî wê bo kana te anî bûyerên Şingalê û Serêkaniyê û raferandom. Ev ji hunermend tê. Ev jê tê. Yanî tiştê jê tê wê bide. Ser raferandomê be, ser meselen Şingalê be, ser Kobaniyê be, ser çi tiştêk çêbûne di Kurdistanê de me ser gotiye bi serbilindayî yanî me gotiye. Tê wek me got yanî kevirek û çemek nema li Kurdistanê me ser negotiye. Divê hunermend li ser xwezaya welatê xwe bistirê, li ser evîniyê bistirê, li ser bajarekî, li ser êşekî. Berê rast e. Me ser evîniyê jî stirayê. Berê rast e. Û me ser wek welatparêziyê jî me stirayê û ev ev bi ev ev tofaniya bi serê Kurda tê. Her çend sal e tofanî bi serê Kurda tê. Ew jî em ser wê distirên mixabin ka ew çi bi destê me derdikevin zêde ewro yani. Berê rast e. Ev erkê hunermend ev yanî wek te anî ser ziman. Berê rast e. Mehmûd Girdaholî, Silav ji bo te ji Şama paytext bim ew jî silava dişîne ji we re. Nûşeng jî silav ji bo we her wiha Cemşîd, Bavê Rodî, Taha Yûsif, Qehreman êvara we tev da bi xêr be. Ez bawer im telefonêk ji me re hatî girêdan li ser nomera me ya erdê 429 101 Elo êvar baş. Elo êvar baş. Ser sera û ser çava. Mamosta Îmad çawa yî? Gelekî bi xêr ser sera û ser çava kî li me digere? Rêzan ji Qamişlo. Ser çava birayê Rêzan, ser sera û ser çava kerem kin. Sax be. Bi rastî bê mubalexe berî ku silavê li mamoste Mehmûd Ezîz Şakir bikim ez dibêjim biqa el xeşeb. Aha. Çawa? Gelekî xweş e. Ji bo çavan min got vaya. Berê rast e. Mamoste Mehmûd Ezîz çawa ye? Ez bawer im deng digihêjî te mamoste. Bilo zeîf tê ser çav. Ê baş e ger tu bixwazî hîtfonî jî baş e. Ez a got çay spas dikim memnûn im. Belê. Tu baş î mamoste? Ez baş im gek spasiya te dikim, serkeftinê bo te dixwazim. Serkeftin ji bo we. Bi rastî mamoste Mehmûd Ezîz Şakir bê mubalexe û bê ey mucamele ez hezkirinê te me û va hevalê min jî cem hazir in zanîn cem ez hezkirinê te me. Xasatan tirana yara zor ciwan ew ew tirana cem gelekî mufedel e heger ki derfet hebe ki ji me re bêje. Û ez dibêjim hatî serê kaniyê ye mamoste. Înşallah hûn ê vegerin serê kaniyê. Înşallah. Û ez dibêjim serê kaniyê heger ki tu şexsek bê di wî şexsê te de 50 milyon dil heye ji kurda di bî te de ye. Û em ji irhabiyan dibêjin di serê kaniyê de mamoste bê çilo Tariq bin Tariq bin Ziyad wextê ji eskerê xwe got wextê siyaha Ewropa kir ji eskerê xwe got Haakum al-aduwwu min amamakum fa eyne al-mafar Em jî ji ji wan kesê irhabî re di serê kaniyê de re em dibêjin em ji wan dibêjin di serê kaniyê de em dibêjin nehnu qadimûn firsan al-şerq al-awsat min waraakum wa tefkîr al-hudûd em zanin ku Tirka hudûd jî bi tû wan girtiye ji ber wilo dibêjin firsan al-şerq al-awsatî min waraakum wa tefkîr al-hudûdî min amamakum fa eyne al-mafar min firsan al-şerq al-awsat. Saet xweş birayê Rêzan destê te sax bi ji xwe daxwaziya te jî Li gorî îmkanê eger mamoste derfet hebe karibe bêje wê wê daxwaziya te ya ra zor ciwan ê li gorî îmkanê înşallah wê hebe. Silav û rêz serkeftin. Silav û rêz ji xwe ew dibêje civat li dora wî û tev di li we guhdar dikin. Ji xwe ev cê kêfxweşiya me ye dema ku bername jî. Cihê razîbûna we bi silav û rê ji bo hemû kesên li me temaşe dikin. Nameya rê dikin. Ez dixwazim nameyên we tev da bixwînim lê derfet tune. Em dixwazin têr ji mamoste ji dengî wî jî bibin. Li vir silav ji bo te dibêje mesa el xêr. Dibêje ge pirtûkek heye stranê we tê di tomarkirîn yan jî nîvsandîne vê pirsê dike. Ser çava em ê vê pirsê ji mamoste bikin. Li vir jî Kekê Ebdulselam em ê pirsa te jî înşallah em ê bigihînin mamoste ser sera û ser çava Kekê Berzanî jî ew jî silava ji mamoste Mehmûd Ezîz jî re rê dike. Ev stranê we wek em bêjin pirtûkekî erşîfekî heye mamoste? Erê wela heye Ustaz Hemd Elî çêkirî zû de û navbend jêr çêkir yanî Wezaret el Teqafê wek dibêje jêr 1000 nisxe tomar kirin 1900 nisxe dan ustaz û 900 jî xwe birin û hat weziandin ev dor 125 strana ana ji Ustaz Hemd Elî 20 stran nota kiribû ana bîstê dijî we nota bike ew bike dor 106 stranî wê wê Ev li ku peyda dibin mamoste mesela wek mekteba belkî mekteba bi navê mesela em bêjin navê wê pirtûkê çi yenî ji bo kesên ku bixwazin Bêrîvan bê belkî Bêrîvan e belê belê li ku ana ji mamoste sual bikin Erê rast e belê û li kîja mektebê yî li ku hebijî ji bo heye yanî bêguman hezkiriyê we hene û hin dixwazin vê tiştî bişopînin wê hîn jî wê mamoste çêke yanî belê rast e. Divê em gişa çêkin yanî. Bêguman divê giş be erşifin rast e. Encêl silav ji bo te jî Yusra Qehreman Cîhanê êvara we tev da bi xêr bi. Azad Bavê Bilind silav û rêz ji bo te jî ew jî dibêje ez hezkiriyê mamoste Mehmûd Ezîz Şakir im. Silavê me ji bo te hene kekê delal. Piştî ji xwe ev qas toreyên civakî mamoste li vir niha Toreyên medyayê gelekî pir bûne û derfet çêbûne û ku stran mîna derî yanî deryayê diherikin yanî em bêjin. Hûn difikirin ku hûn staylê xwe biguherin? Yanî ev tişt bala we kişandî? Em li gor li gor weda em bê em dimeşin bes staylê ger em strarê xwe bikin daweta wê ya çênabe. Belê. Em nikarin wê ya biguherin. Lê em li gor wek dibê mezacê milet çêdikin. Ê stranê hebkî sivik, hinek jî terabî wek dibêje. Erê rast e. Ê em bikin ê daweta çê nabe yanî ev ne staylê min e. Mamosta di nav axaftinê xwe de we behsa destpêka xwe de we li stranê erebî digotin yan jî mesela stranek erebî we got hetanî ku mamoste rehmetî Yusuf Berazî got. Ê kê bûn di wê demê de em bêjin mesela Ferîde Atreş bû kî bûn? Ferîde Atreş bû, Ebdulwahab bû, Keltûm bû çaxê ji xeynî wan hebû me vanê mezin. We li wan guhdarî dikir. Me jî vanê mezin guhdarî dikir. Rast e. Evê biçûk me ne li wan guhdarî dikir û ne em sîcan dibûn. Rast e. Belkî tune bûn jî yên di wê demê digiş. Me fendê xwe ji ê emalê xistin bi rastî ji te re bêjim û li ser wê rêçê em meşiyan. Ev hunerê me li ser rêça wek dibê terebî me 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 wek dibê rêk ji xwe re vekir û meşiya. Em karin vêna jî wekû bangewaziyekê, wekû şîretekê hunermendek ev qasî bi emer mezin û xwedî berhem, şîretekê li nifşên me nî nuh yên cîlên ku niha dest bi hunerê kirine, wekû şîretekê ji wa re bibêjin ku li kê guhdar bikin, li çi beşî, li çi tiştekî bi nirx yanî lê guhdar bikin. Yê bi xwedê ma çi nesihetê ku ez benî ma ne dibê li kulî zemanê dewlete we rical. Yanî ana zeman hatî guhertin ew ê bi zeman re bimeşin yanî bes divê her hunermendik heta ê daweta bijî divê ji xwe re hêdî hêdî erşîfekê çêke ku di pêş de bes mayî ser strana kurdî çêbike. Û nanê xwe jê dixwe mane etin ne. Belê. Bes di ber re erşîveke jî çêke ji bo ku di pêş de xelk qalayê bikin û viya meselen ji xwe re nanê xwe ji daweta jî dixwar Belê rast e. û va hinek jî erşîfa xwe jî çêkiriye. Belê. Ez vê nesîhetê dikim û çi qal stranê ê ê wek dibê mezin guhdarî bikin wek Dengê Çiya wek Hemed Arif wek Îsa Berwarî wek Mesela Nesrîn Şêwan û vanê mezin yanî dengê çi ya û hesiyetê ji wan bistîn hêdî hêdî ew ê wexta ku tu ê mezin tu teqlîd bike ê biçûk dibîn wek avê. Yanî ku tu vana tu tu bi kar bîne ê di cem te dibîn wek avê. Belê rast e. Baş e em ji xwe daxwazî ki ji strana yara zor ciwan wê derfet hebe tu karibe bibêjî mamoste heger yan jî tiştekî ku hûn hazir bikin yanî. Hazir im giş hazir. Belê ya Allah. av û xinav yara zor ciwan nazika bejn zirav dêma wê gulek lê kirî av û xinav yan go min didît bi çavan dikir silav yan jî disojî ji min gurçik û hunav yan go min didît bi çavan dikir silav yan jî disojî ji min gurçik û hunav yan jî sohtiyê ji min gurçik û hunav. Kember li piştê va bilistê govendê bazê zêrîn çê dibirûsê li zendê Kember li piştê va bilistê govendê bazê zêrîn çê dibirûsê li zendê Çend sal dibûrîn va ez hîna li bendê ew nazika go dil avêt ber kemendê Çend sal dibûrîn va ez hîna li bendê ew nazika go dil avêt ber kemendê ew nazika go dil avêt ber kemendê. Min kuştine wan her du çavê te belek bawer bik ji min xeynê te navêm kesek Min kuştine wan her du çavê te belek bawer bik ji min xeynê te navêm kesek Dîka zû bikin her du dila bikin yek Jînê geş bikin bi kêf û ken û henek Dîka zû bikin her du dila bikin yek Jînê geş bikin bi kêf û ken û henek Jînê geş bikin bi kêf û ken û henek. Deng lê dinê bê û dest xweş. Ev jî yek ji wan stranê ku me jî li wa hez dikir û min jê hez dikir bi rastî. Li vir daxwazî ca dest pê kir. Rêwî dixwazin, Taha dibêje delalê min dixwazin min tu her dîtî nizam nivîsandî li gorî wê me xwendî înşallah heger îmkan hebe em ê daxwaziya te jî bi cî bînin û heger îmkan hem jî rêwîyo jî wê bê gotin ji xwe Bavê Rêwdî dibêje Di sewt fennana lem yetexeyyer min es-seb'înat heta el-an nefs es-sewt ji xwe kêfa me jî tê ku hûn jî nerînê xwe jî me re rê dikin Bavê Rêwdî ji Elmanya silav ji bo te jî kekê delal ew jî Hemza silav û rêz ji bo te û dibêje Qadir tehyatî lekum li mamosta Ezîz û yarêt xniyêt rêwîyo înşaellah Mihemed Ferhan Taha Yûsif Şêrîn jî û Hewas Bavê Elî Rêzan Şakir înşaellah heger derfet hebe jî wê strana te jî bixwe ku te xwestiye em ê wê jî bêjin Mehdî jî em ê Xalid Evdikê dubare jî silav ji bo we tev da yên ku neh tevlî me bûne li vir ji xwe dibêje heger derfet hebe dibêjim em biçûk bûn kekê Ebdulselam dibêjim me li Rêwîyo û li Zeynebê guhdar dikir bêguman stran gelek hene û yên ku hîn jî nayên bîra we jî hene. Em ê jî hêdî hêdî daxwaziya ji mamoste bixwazin. Belkî em wî biwestînin jî lê bi Xwedê em ji dengî têr nabin. Wey tu sax bî û şansekî me yî mezin heye. Îro mamostakî mezin ez beramberî wî rûniştime û rojên ku ez gênc bûm ez lê min lê guhdar dikir û tek bi tek gotin bi gotin me ji xwe ji we digirt yanî û hetanî roja îro jî. Temenekî dirêj înşallah mamoste û dengekî her hebî li dinê. Şopandina we wek hunermendekî mamoste mîna we û ezmûna we û tecrîbeya we û evqas xibret li berhemên nû hûn çawa yanî bi taybet yên ku em bêjin nifşên piştî 2010an Hûn çawa lê dinerin, nerînê we wekû rexnekê yanî em bêjin? Ne me got, me got her zemanê ku tişkî we ez benê. Yanî mesela ana heta hunerê erebî jî hatî guhertin, ê dinyayê giş hatî guhertin. Boy du deqe, sê deqe, deqe û nîvek, du deqe. Erê rast e. Yanî her zemanek û zemanekî wê heye. Belê. Yani ana ême berê me pênc şeş perçe distira. Erê rast Me e. ana kirî sê perçe. Belê rast e. Sê perçe ji bo melel çênebe Belê. û alim jê aciz nebin û nefsa lehn e. Wexta ku lehn tê tê bê guhertin belkî dibe ki çar. Erê rast e. Jê pê ve nema dimeşe yanî kes ne misteed e bêşter nîv saetê li lehnkê guhdarî bike. Rast e. Zemin hat guhertin. Rast e. Yanî berê helbest çar pênc perçe bûn. Şeş perçe bûn. Şeş perçe bûn hin Û dibijartin. xelk jê aciz nedibû. A. Meqam diguhertin, teşîq hebû, tet'îm hebû. Na Erê erê belkî ana ana nizanim. ve nemayî. Nemayî Ve yanî. Yanî her zemanek û tişkê wê heye yanî. Hûn dibînin yên û asta stranê hinekî sivik bûyî wilo em bêjin. Ha sivik bûyî. Sivik bûyî yanî. Ha sivik bûyî û ew rihêk tê tê kurdî tê di hebkî feqidî yanî. Aha rast e. Bes ê ê folklor mesela hinek hene folklor distirê. Aha. Eg ew ê ji ritmeyê xwe re nekin wê baş be. Belê Lano rast e. folklor tişkî muqedes e. Erê rast e. Tê tê bi stran strankê tê çêke tê tedî wek hevîr tirş. Tê têxe meselen teştik ervan tê çêke tê piçikek hevîr teş têxe wê hilê. Rast e. Folklor ew e tê rahê ji piçikek ji folklor têxe stranê ew ê ruh bidê. Belê rast e. Wexta tu ritmeyê xira bike ya tu kirasê kurdî ser rake tê xira bike guneh ye. Belê rast e. Tu dixwazî tu strankê ji xwe re çêke tu ji xwe re çêk bi strana folklor gerek me re xira neke. Belê rast e. Rastî teşbîhek gelekî xweşik bû yanî ew mesela ku Hinek ji rihê kurdî tê de hebe lê hema biparêzin. Ev nifşê nuh timî folklorê xwe biparêzin. Min rengê xwe û staylê xwe dibêjin lê. Wexta tê tê sur'etê bidê ji bo ku alem bireqisin û kêfa alemê bê tu folklorê xwe xira dikî wilo. Rast e. Tu dikujî yanî. Guneh î. Ev dibî ca yanî tiştekî selbî di warê xizmeta stranê. Guneh î yanî tu folklor tişkî muqedes e û folklorê me zengîn e û tiştê di folklorê me heye tu Miletê alemê tê tune ye. Rast e. Dengbêjî li cem me heye. Mela Hemê di stranê me de hene, li cem dinyayê gişî tune. Rast e. Cem me tenê heye. Belê rast e. Mamoste ji zarokên we kesî rêça we girt meselen bi hinekî ezif dikin yan distrên? Xwedê lawkê me ew sekvan hinek li hema şi'r de heye. Perwan distira, bêrîvan distira. Ê dûr goka bavê min gihaşta çi astê? Rabû terk kirin. Erê yanî. Ê min wan ne meneand. Ê min ez muşecem yanî. Aha. Ez ne ê nû'ê enanî min ez bêm wella nab qîzan bistirê. Belê. Istimrar bikirana min nedigona. Belê rast e. Û ê ku wan bixwesta jî min ê bigota qîza min nestirê ez nadim te. Erê. Ku tu bi min eynî ez nadim te. Ebeden. Ê wan wan bû em Rast e. Tiştekî girêdayî wan bû. Erê wele dengê wan xweş bû. Carkê dua jî em di Mezopotamya derketin. Erê rast e. Li wê çaxê li Helebê Armanc. Belê belê rast e. Ew di hin berhemên wan kasetên wan di salên berê de dadiketin ew kewres ew gul we vegerandin ew ew bûn. Maşallah pir dengê wan xweş bû. Simko Botanî dibêje strana Peymana min şêrîn yar e dixwazim heger derfet hebe înşallah. Em jî Tiştê ku hûn dixwazin em jî dibêjin îca îmkan hebe ew girêdayî mamosteyê ye. Stran hene kevn in min ji bîra kir. Berê rast e ew jî heye erê. Ew karekê ji dêlwayê bi sirê ye. Yanî niha min jî ji xwe re digot min digot ez ê bêm wela mamoste Şêrînê nû gihayê ka karibin bêjin wê bêjin erê baş wene gotin. Kevn in gelkî kevn in. Berê yên salên hefteyî de ne hin heşt de. Rast e. Li vir Firyal êvara te bi xêr be Rêzan Şakir. Tev de hûn bi xêr hatin. Silav ji bo we Ziyad Doskî. Dibêje Yis'ed Mesa Kirîvî Mehmûd xuyayê me naskirin jî heye. Rozîv silav ji bo te jî dîsa jî ew jî rêwîyo dixwazin. Diyar Bedirxan jî êvara te jî bi xêr be. Daxwazî li ser rêwîyo heye em jî li cem xwe dinivîsînim. Înşaellah em li gor îmkanê em ê daxwaziya we bicivînin. Telefonik jî bi me re heye. 429 101 em ê herin cem kontrolê û piştre em vedigerin. 429 101 telefona me ya erdê ye û peywendîk digel me heye. Elo êvar baş. Êvar baş, hûn çawa ne? Gelekî bi xêr, ser çava. Ez Anahîta Sîno me ji bajarê Serêkaniyê me lê ama ez anha li Qamişlo me. Gelekî bi xêr, ser sera û ser çava, silav û rêz ji bo te jî. Ji bo we jî silav û rêz û ji bo mêvanê mêvanê we û mêvanê me lawê Serêkaniyê Mehmûd Ezîz. Ez Way dengê te jî dikim mamoste. Mamoste Îmad Xelef ji bo te jî selamê me. Gelekî spas. Hûn çawa yî mamoste Mehmûd çawa yî çi halê te ye? Spas spas gelekî spas memnûn im ji te. Serkeftinê bo we dixwazim ma çawa me em nexweşiyê serê kaniyê ne mam çawa. Erê wellahî em gijin. Wellahî em tev de nexweş in mamoste. Min dixwest ez tişkî ji te ji te re bêjim û tişkî ji te bixwazim jî. Kirim ke. Di Efrînê de min û te me stranek çêkir a Efrînê. Gelo ji bo serê kaniyê haziriyê te tiştekî heye? Xwedê me stranek me çêkiribû teban kevn bû yanî. Bes zanê berî fetrakê te yê stranê ê gi me re mesela çêdike û nastirê ji bîra me re derre û me derxist televîzyonê jî derxist û me daxist ser youtube û nizam çi yanî wezî niza welê godarî kir bê serê kaniyê digaze bangê ji kurda dixwaze. Belê. Yanî ana tiştekî nuh nav destê te de tune ye. Na wallah yanî tişkî nuh ka wê gok çi hebe ma Ew navê çi xemgîn çê kiribû stranik welatê me destê qirêj ketine tişkî wilo bû yanî wilo şixulê perçakî dua ew wexta gi nuh gi serê kanê diger kirin me oya stra niza wezihî ne wezihî û ew jî yanî wek dibê hafiz nekiribû baş bes hema me îdare kir ji bo serê kaniyê ê me'elesef yanî ka me çi bikin çi bi destê me derdikeve ya enahîd. Wellahî mamoste ana tiştê ji destê me derdikeve nivîsandin û got û stranê ji te yê. Rast. Baş. Ala kulê li cem min projak heye em ê hevdû bibînin. Wey ser çava mamoste. Tê Ustaz Hemd Elî bibînî wê bigê me hema gi te da. Zaten zaten em ez û mamoste Mihemed Elî em mutewasıl in. Gi te dayê wê bigê min jî. Ser çava xwişka delal silav û rêz. Spas û dixwazim heger îmkanî hebe li ser sînga behrê besma wala wê bêjin. Gelekî spas ji bo we û êvar baş. Ehle û sehle ser çava daxwaziya jî em datînin gorî îmkanê jî û derfetê em ê înşallah bi cî bînin. Daxwazî ke ji xwe ji em em baş axivîn û me baş telefon jî girtin. Em dixwazîn ja ji stranekê dijî bi dengê we bibîzin mamoste ji xwe. Taha dixwest Delal Delal em tu yî nizanim ez bawer im ew bû heger tu karibî dîsa ji me re rê bike. Rêwî yo gelek daxwazî ser tê û ji xwe ana jî xwişka Anahîta jî daxwazî xwest. Min ebê mamoste çi hazir kiriye wê diyarî we bike, diyarî hemû guhdar û temaşevanan bike, hez kiriye hunermend Mehmûd Ezîz Şakir niha li hundirê stûdyoya Bûyer FM ji Qamişlo bi şêweyekî zindî gorey. Xatir bixwaze. Vera dilê. Tijmir bûye. Xweş awazin Rêwiyo Rêwiyo Xatir bixwazim. Cerg û dilêm nek bixwîne Xerîbîne tihêlîne Xerîbîne tihêlîne Rêwiyan Rewiya Rewiya xatir bixwazim. lo morî min erê wiya Erê wiya Erê wiya xatir bi xwazim. Dengê we li dinê bê mamoste. Wisa naveroka vê yanî helbesta vê stranê xemgînî ye, rêwîbûn tê de heye û ji xwe meqama wê jî yanî ji xwe em vêna car caran pirs bikin yanî hetanî çi astê di nav hunermendê kurda de ew yanî siwarhatina helbestê û û lihevhatina helbestê û awazên. Yanî tu dibîni car caran yanî mîna rexnekê em dibêjin eger bilbilê Dilşadî di govenda de tiştekî ne kîlo xemgînî tê de heye yanî û min li ber govendê digerînin. Yanî hinekî yanî şaş me şaş tiştin cî hene me şaş fêm kirine. Di wekû ev qas yanî temenê we û xizmeta hunerê de mamoste di warê hunerê de Hetanî çasê ev tişt li cem e peyda dibin di nav Kurda de. Tewafuq di navbera helbestê û awazê de heye yan tune yî? Ye vêya sa mamoste Hemd Elî Şekirî vêya. Erê rast e. Vêya çû eskerî yê wexta vedigeriya. Vedigere cam digiriya. Digoya dê ma ez derim mehkê ez îcaz tîr û vedigere. Kur kur tu ji bo çi digirî yanî? Rabû ev strana rêwîyo çêkir. Îca rêwîyo ser her tiştî çêdibe. Berê rast e. Meselen birê te misafir çê dixwa te, ca te, birê te, bavê te, dergîsiya te, pîreka te, kî însan gi ket rê ev stran ser wî çê dibe yanî. Bi rastî hinekî wilo bi zanebûn hat çêkirin. Stranekî ji wan stranê ku em jî jê hez dikin. Mamoste çawa wextê me hêdî hêdî ber bi dawî ve diçe em nizanim lê birayê Derwîş Em Ezîz. Saetek zû xelas dibe ev. Wellahî bêguman gotinek erebî ye el-ewqat seîde temur bi sur'a bêguman demekî digel saetek bi ev qas berhem û ev qas xizmeta hunerê de em nikarin heqê wê bidênê dê û em bêjin wekû şexsîk wekû mamoste Mehmûd Ezîz em nikarin di heqê wê de tiştekî di saetekê de em Bi saetek çêtir mereja zêde mere pê der ji bo alê wî ber aciz nebe. Rast e. Bira bi hesreta mere bîn çêtir e. Bêguman. Em li vir jî ji xwe daxwaziyekê din ji xwe mêjwe bixwazin strana dawî ji mêjwe bixwazin ey ku li me temaşe dikin nih derbas bûne. Silavê min ji we re hen yek bi yek kêfxweş im ku win giş li me temaşe kirin win tevlî me bûn we Silavê xwe jî rê kirin. Ji xwe kekê Taha digot danî delalê min tu dikî herê ew jî xuyayê mesela çûn û hatinê Ew jî ew jî wek rêwîyo wek rêwîyo yê. Heger îmkan hebe ji xwe wê mamoste jî stranekê ji bo we bibêje em xatir ji we dixwazin. Bernameya ji bajarê Evînê xelekek taybet bû, xelekek cuda bû. Saetek gelekî xweş qediya bi me re. Digel mamoste Mehmûd Ezîz em kêfxweş in. Spasiya wî dikin ku Ev dema ha veqetan. Em jî spasiya we dikin û em karmendê we yek bi yek em silava ji wan dişînin û em serkeftinê bo we dixwazin û em bi hêvî ne ev radiya we pêş keve û serkeftinê bo we dixwazin. Gelekî spas mamoste Mehmûd Ezîz. Em ê îca ez ê xatir ji we bixwazim û ez ê maykê bidim mamoste ew ew ebeden dewla îca ew ê çi diyarî we bike û çi guhdarî hûn jî lê guhdar bikin. Spasiya her du hevkarê xwe jî dikim Arîno Palo, Avan Cuma li ser kontrolê weşana zindî bi we re bûm ez Îmad Xelef li pişt maykê. Hetanî xelekek din û hetanî hevpeyvînek din ku înşallah serdanek dijî mamoste werê sala werê înşallah wê dîsa jî bibe mêvanê me û bi berhemên nû bi dengekî xweş û stranên nû jî wê diyarî we bike. Û nû mamoste Mehmûd Ezîz û xatir ji we dixwazim kerem kin. Xwedê te dî di stran hate xwestin nema digê em ê stran kê ji dê wa her dua me ji wan re bêjin ez dibêm belkî ev jî kê ez dibêm belkî ew ew ê bi dilê wan bi yanî. İnşallah inşallah. Ez dirketim an çava wê deqar ser gerdenê wê deqar ser gerdenê wê deqar ser gerdenê Dil bir dilim vaye te nadim malê dinê. te nadim malê dinê Ez te nadim malê dinê. Ez mal kiştir çekim ji nêrgiz û ji lala ji nêrgiz û ji lala ji nêrgiz û ji lala Ez dor wê bipêçim bi şîlan û hilala bi şîlan û hilala bi şîlan û hilala. Me îro te bijartî ji nava kar xezalan ji nava kar xezalan ji van kar kar xezalan Ez ji te re diyar kim çend gustîl û desmalan çend gustîl û desmalan çend gustîl û desmalan.